Herêma Krasnodarê ya li başûrê Rûsyayê bi erdnîgariya xwe ve ji gelek dewletan mezintir e. Rûbera erdê wê 75.5 hezar kîlometre ducar e û nêzî 5 700 000 şêniyên wê hene. Piştî salên 1990 ji ber şer û pevçûnên navbeyna Azerbaycan û Ermenistanê hejmareke Kurd cî û warên xwe li wan komaran hiştin û berê xwe dan Krasnodar û Komara Adigeyê ku ew jî di nava sînorên wê herêmê de ye. Li gorî daneyên nefermî nêzî 20 000 Kurd li tevayê herêma Krasnodarê akincî ne. Piraniya wan li gund dijîn. Lê li bajar bi xwe jî hejmareke mezin Kurd hene ku piranî karsazî û bazirganiyê ve mijûl in. Lê hejmara rewşenbirên Krasnodarê jî di nav Kurda de hindik nîne. Letif Birûkî efserê artêşê sor bûye. Piştî hilweşînê Yekîtiya Sovyetê wî êdî nexwastiye xizmeta serbazî berdewam bike. Li Komara Azerbaycanê di Akademiyê Serbazî de bi pilleya Mîralay dest bi mamostetiyê kiriye. Niha jî li Krasnodarê li dibistanekê mamosteyê dîrokê ye. Mamostetî ji bo Letîf Birûkî tenê karekî ye ji bo dabînkirina jiyanê. Lê wî tevaye enerjî û zanebûn û dema xwe ya sûdmend ji bo lêkolînkirina dîroka Kurd û Kurdistanê terxan kiriye. Eger em dîroka bizanvin, dîroka bizanvin. Em ê dîroka pêş de waynin 100 sal jî derbas be em ê bizanvin ku em wan xuliya we girêdayî ne. Em nehatine wan xuliya. Em ê mecbûr bikin miletê dinê jî dîrokê me qebûl ke me re çavekî dinê re binêre nebêjin hûn bê kok bê esil in me qebûl kin. Î rast eger me qebûl kin wî çaxê Kurdistanê jî qebûl kin. Kurdistana bira başûr ve bakurê ve yan Kurdistana Rojavayê bive Rojhilat bive Kafkazê de Kurdistanê ku sor me digot ew hebû. Hîn ji salên zankoya serbazî de Letif Birûkî têgihîştibû ku qebareyeke mezin a belgeyên giring ên dîroka Kurd û Kurdistanê di arşîvên Rûsyayê de veşartîne. Bi hezaran jêderên vekirî jî hene li ser bûyerên dîrokî yên li Kurdistanê. Lê behsa Kurdan nayê kirin, rol û cihê wan di dîrokê de mîna ku bi zanebûn tê veşartin. Di encama lêgerinên çendîn salan de Letif Birûkî gihîştiye wê biryarê ku divê Kurd dîroka xwe bi xwe binivîsinin. Ew milet bêbext e ku dîroka wî miletek dinê binivîse. Heta qurna hevda bona Kurda tiştekî nehatiye nivîsarê. Îro konseptekî ku Kurd eslê xwe medin dünya alem ew ê qebûl dike. Îro îda gişî mecbûr in qebûl bikin ku berî dewletê mêda man nabûye em îro jî xwe re kurmanc dibêjin yanî ku em man neyêçin em mend zarê mendan e kurmanc ji wê holê tê eway de diçe dema Şumêrê re digihêje. Li herêma Krasnodar û Komara Adigeyê çend rêxistinên civakiyên Kurdî henin. Navenda Çanda Kurdî çend sal e ku li bajarê Krasnodarê çalak e. Weşandina rojnameya bi zimanê Rûsî û Kurdî, hînkirina ciwanên Kurd bi çanda neteweyî û beşdarîkirina di jiyana civakî û kulturî ya herêmê de erkên sereke yên vê navendê ne. Ji xwe rêveberiya herêma Krasnodarê jî derfetên baş ji bo diasporayan vedike. Wextekî wextê hatibû vê derê gelekî eziyet dikişand. Millet gelekî ketibû îşkencê de. Boyê wê yekê jî boyê wê yekê jî ev komela hate çêkirinê lê ez wê jî bêjim dewletê alîkarî da me da. Avayî ku naka em tê de dixebitin 30 komele viradane me yektiya wana çêkiriye û em hemû çiqas karê dewletê hebe karê millet em gişkî li vê derê derbas dikin. Mamoste Dursun yek ji wan Kurdên pêşîn e ku hêj ji serdema Sovyetê de li Krasnodarê bi cih bûye. Salên dirêj bûye piştovan hem ji bo Kurdên penaberên ji komarên Qafqasyayê hem jî ji bo xwendekarên Kurd ên li zankoyên Krasnodarê. Wî hem weke xemxurê gel hem jî weke helbestvan tê naskirin. Der kulê temamiya Kurdê ne ku min tenê isa jî temamiya Kurdê li Rûsyayê û welatên mayîn ku kîjan ku koçber bûne der kulê wana hemiya jî ew wê de ye ku bizvirne welatê xwe ne azad. Bira Kurdê me jî rawne ser linga, hildin sîlahê şêr têkevne cenga, Kurdistanê aza kin ji nava çenga, dengê xwin aza têkne tev denga. Mîna hemû Kurdên diasporayê mamosta Dursun tu car reşbîn nebûye. Xwe radestê çarenûsa penaberiyê jê nekiriye. Destkeftên li Kurdistanê, qehremaniyê lîderên Kurd her tim jê re bûye egerên geşbînî û bûne jêderên îlhamê ji helbestên wî yên çapnebûyî re. Kamişedadî Rûdaw, Krasnodar. Şêr da pêşmerga xwin dane kirşî, Mistefa Berzan, Ceger Tepola, Hubbê Davîda wan.